PKK Kongreya swaya danzdam lidarxist. PKK irone di daxuyaniyekê got. Kongreya weya danzdan bi serkeftî lidarxist. PKK dibêje li ser banga Ocalan biryarên girîng girtine û dê di demek nêzîk de encamên kongreyê ragihînin. PKK'ê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku kongre di navbera penç heta heftê ve heyvede bi beşdariya nûnerên hemû kadên tekoşîne li du herêmên cuda pêkatiye. Didas de him Kongreya PKK'ê de rola. Srî Sureya Onder diyamadekariyên kongreyê de ku yek ji kongreya herî bi eş bû, balkişand. Srî ji bo pêkanîna armanca civakek demokratîk û aştiyanekê bitî û bank li her kesî kir ku ji bo aştiyê bi hevre bişebitin. Berdevkê Dem partoya Ayşegul Dogan îro ene di civinekê çapemeniyê de got. Dibe ku PKK her ku ragihîne ve kongreyê lidarxistine. Em li benda ve daxuyaniya giringin. Rojnameya Tirkiyê nêzîkî destilatdarya AKP got. PKK hefteya borî kongreya xwe lidarxist û biryara hilveşandine û danîna çekanda. Rojnameyê got ku biryarê pîka di rojên pêş de kongreya xwe lidar bişe. Ev konax de gavên nû yên kanûnî di pevajoyê de derxîne hole.